Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di rojên Dawî de konsert û şanoyên Kurdî bê ku sedemek bê nîşandan tên betal kirin. Piştî ku konserda hunermenda Kurd Aynur Doğan ya li Kocaeliya bajarê Tirkiye ji aliyê şaredariya AK Partiyê ve hata betal kirin, li Mûşê konserda hunermendên Kurd Metin û Kemal Kahraman ji aliyê parêzgerê Mûşê û dîsa li Kocaeliyê şanoya Kurdî ya ji aliyê tîma şanoya bajarê Amedê ve Têlîstin bi destê şaredariya AK Partiyê ve hatin betal kirin. Ev bêrêziya li hemberî hunera Kurdî hatiye kirin, ji aliyê partiyên siyasî ve tê şermezar kirin. Serokê Partiya Doza Azad Hüdaparê Zekeriya Yapıcıoğlu da zanîn ku ger hikûmeta heyî perwerdehiya bi zimanê zikmakî çareser bikira, îro li Tirkiye hunera Kurdî nedihate qedexe kirin û bi astengkirinan zimanê ku bi milyonan kes diaxive, kes nikare ji holê rake. Devlet kurumlarında, okullarda ana dilde eğitimin önü açılmış olsaydı zamanında. Eger îro li saziyên devletê û di dibistanan de astengên li pêşe perwerdehiya zimanê zikmakî bihata rakirin, îro konsert û şanoyên Kurdî nedihatin qedexe kirin. Zimanê zikmakî wek şîrê dayîkê helal e û hewce herkes bi zimanê xwe yê zikmakî biaxive û hunera xwe jî pêşkeş bike. Îro li Tirkiye ji 20 milyonê zêdetir kes zimanê Kurdî diaxive, an jî vî zimanî wek zimanê xwe yê zikmakî dibîne. Hûn nikarin bi qedexeyan zimanê ku ev xasî zêde kes diaxive ji holê rakin. Ev astengî li hemberî Kurdan bêrêziyek e. Serokê Partiya Jinû ve Refahê Fatih Erbakan jî da zanîn ku mafê tu kesî nîne bi qedexe, tundî û bêedaletiyan zimanekî qedexe bikin û ev helwestên wiha jî qebûl nakin. Yasa uygun olmadığı görüşündeyiz. Qedexeyeke bi vî rengî li dijî Kurdî nayê qebûl kirin. Bi qedexeyên wiha tê xwestin ku welatiyên Kurd zêdetir ji dewletê dûr bikevin û aloziyên navbera Kurd û Tirkan da zêde bibin. Lazim e ku wek dewlet em ji rojhilat heta rojava mafê hemû gelê xwe biparêzin. Bi qedexe, tundî û bêedaletiyan astengkirina zimanê dayîkê bi xwe re tu çareseriyan neaniye. Em helwesteke wiha li hemberî zimanê dayîkê qebûl nakin. Her wiha serokê giştiyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu, hevseroka HDP Pervin Buldan, serokê giştiyê Partiya Pêşerojê Ehmed Davutoğlu û rayedarên Partiya Dewayî ya Alî Babacan jî di Twitterê xwe de qedexekirina hunera Kurdî şermezar kirin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.